Wexta ez biçûçik bûm, emrê min şolê 7-8 salî bû. Min bi dest risim kir. Wî çaxî risûmatê zaroktî min dirisimandiye weke siretê Sindîba, siretê Grandeyzer û siretê Sasokî û ev tiştikê wilo ev ê filan kartonê ku me dît me dirisimandin. Piştî ku emrê min bû 20 salî ez bekalorya xilas kir. Bi rastî min bi dest bi şeklekî rismî min bi dest vêca elwanê zeytî kir û min şolê xwe girantir kir û min teamulê vêca bi şamêre kir û min dixwest vêca ez çûma mearida, min ziyareta mearida dikir û min dixwest ino vêca ez şolê xwe meztir kim û firehtir bikim û karekî vêca yanî bi nav û wa dimêzand, bi elwanê wan nakê, bi tefasîlya wan nakê min dimêzand. Yanî ez dima meecîmayî min digot ka ev risûma çilo hatine risimandin. Yanî wilo weke ket tişkî teşwîq kete dilê min de ku ez jî bigime vê merhele henê, va lewhatê henê ez birismênim vê va elwanê xweşik, va rengê xweşik û ez bigihime wê asta ku ez bime şêwekarekî bi nav û deng. Tiştê herî bêhtir ez dirismênim bi rastî di eyamê rejîmê de bi rastî yanî ew lewhatê şixulê ruesaa û qadata û ruesayê eşaira yanî hingî ew derfeta wilo zêde mer tune bû ku ino em lewhatê xwe yê folklorê kurdî birismênin bi îtîbar bi çikî wilo hezar ser hebû me huriyeta xwe nedistand em muwezef bûn cem dewletê me newêrîbû ev tiştê wilo gelkî zêde birismênin. Tiştê ku me dirisima folklor jî me dirisima me da xwe xwe me da cîranê xwe me da ehlekî xwe me da xalekî xwe a wilo. Ema niha bi rastî yanî ew derfeta henê mer zêde çêbûye. Niha em lewhatê folklorî dirismênin û bi ew ringê xweşik, bi ew bi ew cilê we û ew xeftanê pîreka ew ê xweşik û ew ew tenûrê me û ew ew folklorê me yê kurdî, ew çanda me em em niha wê dirismênin û bêtir em huriyeta xwe distênin û em gelkî xweş in û em vê folklorê xwe yê kurdî em dirismênin. Min xwend Mehad E'dad el-Muderisîn. Min li Qamişlo xwend, min du sal e xwend. Berî hinganî jî min hej risim dikir yanî bes wexta ku em çû xwendin vêca min xwend jî vêca bêtir ew mehnetan bêtir qewîntir bû. Miarid pêşengeh ê ku muşareke bike pê re kir di eyamê berî şoreşê Me'redek li Merkez Seqafî Rûsî li Şamê min muşareke kir û me'redek li Sala Xan Es'ed Başa min muşareke kir. Me'redeke teban ew ferdî bûn a min tenê bû. Dewlet hingî em şeceandin û tişt ji me re xedemat qedimandin û arîkar me re bû hinganê. Piştî şoreşê taban ev şoreşa ku çî bûyî li vê dirê em vêca pêşengê me bi navê me derketin, bi navê Kurdî derketin gelek pêşengeha muşareke kirin. Yani sal nîne ku em ev pêşengehê em cemaî yani gelek fenan gelek şêwekar bi hevdû re muşterek dibin miarada vedikin em jî ware muşterek in. Û lewhatnê hemû kurdî ne û lewhatê folklorê me ye û çanda me ye û me'rada gelek me'rad yanî Findiq Medînet Şebab me vekir bi zêdeyî sê me'rada Zengha Rojava me vekir me'radek Dirya Minezema Pêl de me vekir Navenda Mihemed Şêx û şixulê 4-5 me'rada me vekir taban ev me'rada yanî hemû cemaî bûn. Tabloyê me ku ez dirisibênim nihakê bêhtir ez elwanê zeytî ez îstîmal dikim. Çima? Yani zwa elwanê dî jî îstîmal dikim, me îstîmal dikim, fehm îstîmal dikim, spî û reş îstîmal dikim, akrîlîk îstîmal dikim. Elwanê zeytî yanî ez dirisibênim çima? Ji ber ku ino elwanê zeytî ew tiştê ku ez dixwazim, ew rengê ku ez dixwazim bi zeytî mir derdikevê, derdikevê huriyeta xwe pê distênim bêhtir ji va elwanê dî. Û piştre ino zeytî emrê wê nakê dirêjtir e û muqawemê wê ne, muqawema wê nakê ji ewamilê cewî jî bêhtir heye. Yanî lewhat niha ne niha li metehfê alemî ne. Bi sedê salan e heta niha tiştek wanekê nehatiye ji ber ku elwanê zeytî ne û emrê wanekê dirêjtir e. Karê mî niha rojava bi rastî niha ku ez dikim şopandina giştî a branşê wêne ê risim di kantona Qamişlo de dikim. Yanî ev karê hanê em ser mamostê xwe ser tedrîsa wanekê sekinin, ser astê wa disekinin, perwerwerde dikin her sal. Ji bo ev lewhatê min jî Ev lewhatê min evê ku ez dirisimênim hinek jê derdikevine Ewropa, telebiyat ji war dirisimênim û ekterê wan nake sêr bê lewhatê min derdikevine Şamê, derdikevine Tirkî, derdikevine Şîmalê Iraqê, derdikevine Îranê, derdikevine Amerîka. Yanî ev teqrîben ev emre teqrîben emrê mî risim ev zêdeyî teqrîben 22 sal 23 sal teqrîben ez dirisimênim. Yanî bêtir emrê xwe sax min li Şamê qedand û lewhatê min li Şamê vêce derdiketin. Derdiketin Xelîc, derdiketin Amerîka, derdiketin Ewropa, derdiketin Tirkî, ticar dihatin lewha dawa lewhatê min dikirin û lewhatê min di riya wan nake derdiketin va dewletê hanê. Ev pêşengê ku em pê re dibin taban rêveberiya xweser pê re dibê her sal di heyva pênca de pê re dibê ev şixulê çar sal çar sal e teqrîben a. Her salekê wexta ku ev pêşengeh çê dibin heval şixulê 10 15 lewha dineqên heta 20 lewha dineqênin. Yek ji wa lewhê ku ê ku dineqên ew lewhatê min e û tabloya min e. Yanî ev çar lewhê min heval dirajinê de û dineqên ji nav war lewhê herî xweşikî û hêja nav wanakî de. Lewhatê ku ez dirisimênim yanî folklorê yanî ev miletê ku di Rojava de bi hevdu re jiyan dikin yanî folklorê mesîhî, folklorê kurdî, folklorê erebî ez her sê folklora dirisimênim. Me karîbû weke xêrî xwe xêrî hevalê xwe meselen û ê ku derketî dervayî Rojava min dixwest ku ez di Rojava de bimênim û ez di Rojava de jî Li tabloyê xwe û tiştê xwe hemikî ez birismênim, folklorê xwe ez hemikî birismênim. Û rojeke ku mir nake min jî hebe ez dixwazim di rojava de ez bim ne li welatê xerîbî ez naxwazim.